دم باش هەواڵنەوە ئەمە دوێ ڤیدیۆیدا لەسەر تایبەتیên کوردی بسەکنن ئەمێ هەوڵ بدن بەرسڤە تایبەتیên کوردی چنە ئەمێ یەک بەیەک لەسەر بسەکنن ئەم دەست پێ بکەن ئەم پێشی لە ناڤارۆکە خۆ بنێرن ناڤارۆکە مادا چی هەیە ئەمێ دوێ ڤیدیۆیدا چی هین ببن ئەمێ باسە چی بکەن هەواڵنەوە ئەم پێشی باسە وێ بکەن پشت ئەم دەرباسی مژارên خۆ ببن یەک بەیەک لەسەر بسەکنن یا یەکەمین هەواڵنەوە خاڵە یەکەمین زمانی کوردی ji kêjan malbatê em ê besa vê bikin. Malbatên zimanên cîhanê em ê hinekî li ser vê jî bisekinin. Kêjan ziman li ku derê cî digire kêjan malbatê de em ê besa vê jî bikin. Dengên hilmî û nehilmî. Ev deng hevalna xweserê Kurdî ne divê em bizanin. Min berî niha vîdyoyek ji bo vê yekê çêkirî û dengên hilmî û nehilmî. Di Kurdî de çend rayek hene em ê besa vê bikin. Li ser rayekên Kurdî em ê besa vê yekê bikin. Zimanê Kurdî zimanekî zayendî û tevangbar e. Ev tê çiwa tê hevala? Tê de nêrtî, mêtî û nêtarî hene. Em ê yek bi yek li ser vê bisekinin. Bi rastî zimanê me hem zengîn e hem jî taybetiyên xwe pir in. Peyv hevalna di Kurdî de peyv yan nêr in, yan mên e yan jî nêtar in. Em ê li ser vê yekê bisekinin. Kurdî zimanekî nîvergatîf e. Ev tê çiwa tê? Em ê li ser vê yekê jî bisekinin. Min heta niha çend heb vîdyoyan de hevalin min besa ergatifiyê kir. Bi taybetî di heb vîdyoyên dawî hûn temaşe bikin. Mijara dema boriya têdayî bilêkerên gerguhêz û bilêkerên negerguhêz. Min wan her du vîdyoyan de besa ergatifiyê kir. Lê em ê divê dersê de jî em ê divê vîdyoyê de jî li ser ergatifiyê bisekinin. Kurdî zimanekî qertafî ye hevalin. Peyv bi qertafan çawa pêk tên. Em ê vê yekê hîn bibin em ê bizanin. Em peyvan çawa çê dikin em ê li ser vê jî bisekinin. Zaravayên Kurdî û li gorî herêman bi Qur'anîna wan. Em ê herî dawî li ser zaravayên Kurdî bisekinin. Ev mijareke girîng e hevalin. Niha erê em hinek zaravayên xwe nas dikin lê ew zarava li ku derê herî zêdetê naxaptin mesela. Em ê ser vê yekê bisekinin. Hevalin berî ku em derbasê navarokê bibin em wisa yek bi yek besa wan bikin ji kerema xwe vîdyoyê li der dora xwe parve bikin. Bi taybetî dê û bavên ku Kurdî hînê zarokên xwe nakin bila vê navarokê li vê navarokê binêrin vê vîdyoyê binêrin heke ew zarokên xwe hînê Kurdî nekin ew ê çi wenda bikin ew zarok cereke din dê çawa hînê Kurdî bibe bi rastî gelekî zehmet e ji ber vê yekê ji kerema xwe heta ji destê wetê vê vîdyoyê li der dora xwe parve bikin û ser jî binivîsin dê û bavên ku fêm nakin em bibêjin dê û bavên ku fêm nakin zarokên xwe hînê Kurdî bikin dê çi wenda bikin hûn dikarin sernivîseke wisa binivîsin. Ez vê bibêjim hevalin dê û bavên ku zarokên xwe hînê Kurdî nekin dê gelek tiştan wenda bikin ya herî girîng dê ziman tune bibe û pişta jî em ê bi xwe tune bibin. Binêrin li vê navarokê kesên ku zarokên xwe hînê Kurdî nekin vê navarokê qet nizanin. Bifikirin ev zarok dê çawa hînê vê navarokê bibin yani ev bi serê xwe jiyanek e ji bo ku mirov van taybetiyên Kurdî em bibêjin gişkî hîn bibe rastî jî ev zarokatî de divê dest pê bike. Mirov zarokatî de Kurdî hînê zarokan dike û divê dê û bav pêşiya pêşîn Kurdî hînê zarokên xwe bikin. Ya na dê careke din nekarin hîn bibin. Hevalin malbata zimanê Kurdî Hind Ewropî. Belê. Zimanê me zimanê me Kurdî hevalin dikeve nav malbata zimanê Hind Ewropî. Bi rastî Hind Ewropî ji zimanê me derketine hevalin. Niha nêrîneke wisa jêye ew jî rast e. Lê ji ber ku Ewropa hinekî wisa zêdetir em bêjin aliyê teknîkê de pêşketiye tê nasîn îjar gotina malbata zimanê Hind Ewropî. Lê Kurdî Ewropî biya yan jî Kurdî em bêjin Hind Kurdî biya dê baştir biya. Lê mixabin vê gavê wiha ye. Hevalin li vê derê diheb bask hene diheb beş hene binêrin li vê derê milê cepê zimanên Asyayî zimanên İranî binêrin li vê derê zimanên Asyayî zimanên İranî di nav zimanên İranî de kêjan ziman hene Farsî, Kurdî, Peştûyî, Belûcî, Tacikî û Osetî hene. Hevalin gava ku em dibêjin zimanên İranî bila İran nê bila Farsî neyê bîrav e. Yani nebêjin ev ziman hemû zimanên Farsî ne na girêdayê Farsî nînin ji malbatekî ne li ser coğrafyayekî binêrin
پشتویی، بلوچی، تاجیکی و اوستی جی دناودانه ام جی را دبیجن زمان ایرانی. ایران وکی جغرافیا کی دویم بفکرن وکی ام بیجن زمان کی ناو دا گلک زمان جدای جهنه زمان کو وندا بونه جهنه زمان کو نها دجین جهنه جر زمان کردی جی دکبه و داره ناو و بشه ولی زمان هندی مثلا هندی و اردی اف هر دو جی دکبه ناو بشه زمان هندی ve deri hevanı baskeme ve deri beşeme zamanın Asya'yı yani Kürdi dikeve nav zamanın Asya'yı. Limere rastı zamanın Avrupi hene zamanın Latini ve deri zamanın Slavi hevanı binerim ve deri zamanın Slavi Rusi, Bulgari, Sırbi, Hırvati, Çeki u lehi hene ve deri zamanın Latini وکی ایتالی، اسپانیولی، سربی، آرناودی، پرتغیزی و فرانسی هنه. ولی وی نوبری دا از وی ببیجم دوی نوبری دا من اف گرافیک جی پرتوکا ماموسته سامیتان من جوی داری ورگرد بلا های وجه هبه ام حقی ویج نخون لوی داری هوانا زمان گرمانی هنه آلمانی، انگلیزی و هلندی مالبات زمانان املی بنهرن هوانا هامی سامی لوی داری هنن عربی، ایبرانی، حبشی و سوریانی دوی بشه دا جی دگرن زمان هامی سامی لوی داری چین تیبت هنه چینی و تیبتی هنه بانتو لوی داری بانتو زمان آفریکی وانا لوی داری به سدان زمان هنن اجبر به یکی بلکه ماموسته سامیتان جنه کاری لوی داری همه آرز بکه جبر کن نممکنه تیدا گلک بسدان زمان هنه زمان بانتو ین آفریکی لوی جری اورال آلتای زمان اورالی ماجاری فینی و استونی هنه لوی داری زمان اورالی هوانا لوی داری زمان آلتایی لوی داری ترکی موغولی مانچویی تونگوزی ژاپنی و کره هنه وی اوای ما چکر هوالا ما لزمان جهان اجمالی نهری وی اوای جبو ماجی تشتکی جدا چیگو اوجی پرواش بو هوالا ما گوت زمان ما دا هنک دنگن تایبت هنه ev mesela de Türkiye'de tiner ev de İngilizce iştine mesela هنک gelek zamanına da via vay ninem hemen من سری de من شما گفت زاروک این خوبشی هنی کردی بکن هکه ام زاروک این خوبشی هنی کردی نکن او زاروک دیوان دنگان هین نبن جاره کدن اج نکارن هین ببن از وی جوارا ببیجم زاروک این که هینی کردی نبن جاره کدن همان ببیجه ایدی رحمه خدای لبه تاکو اتوریته اکتنه به ام بیجن بنوی اتوریته دا کردی نه هین کرن کس زوبزو نکاره هین ببه پر گرینگه وانا براستی از وی دجاره ده بیجم وی جدر دور اخرا ببیجن وان دنگان جمالباتن را ببیجن جده و باوان را ببیجن جبو بلا وی جدیتی فهم بکن یعنی زمان گوه که دست هره مروف جاره کدن نکاره هین ببه که دی بیجه مروف پریسان هینی زمان هم دبه تشتیک بسه تنه هیوالنا بسالام دبه مروف پیرا مجول ببه دنگین حلمی و نه حلمی کسین که بکردی مزن دبن yani جزاکاتیه خو حتی نه او وان دنگان دزانن هیوالنا بنهره لوی داره دنگین حلمی و نه حلمی من ویدیو یک بطیبتی لسر وی چیکر بوله از یو سر درواز ببن جبو گرینگی وره زانین براستی جی ام فهم بکن مجار گلکی گرینگه اف جی تایبتیه زمان مایه اف جی تایبتیه که جبر ویه که دویم بزانم تایبتین زمان خویم شخو اف ویدیو جی جبر ویه که از نها پیشکش دکم اولا لوی داره حلمی لجری نه حلمی افتی چواتین نه زمان ما دا دنگین چه که پت بدو آوایان تین بلیف کرن یک وکی چه که پت هشک یک شوکی چه که پت نرم یعنی نه حلمیتی بلیف کرن اموان دناف اخفتنا خودم فهم دکن دناف پیوه دا پیوه والم دناف پیوه که دا دنگک دبکو حلمی با دبکو نه حلمی با دبکو ده دنگین حلمی ناف ده هرن دبکو ناف ده تنبن وی آوای پیو چیل بن مثلا امیناک بدن لوی داره حلمی ام پیشی هشک میناک نشان بدن چه اف حلمیه ام آوای هشک ام بلیفت کن چه چل چار چه چما چنته
me helmî me got me hişk ev bawayekî hişk me bilêv kir ji bo kê kim ker kargeh kursî ji bo peyê pencere par pirtûk ji bo teyê tirpan têr tijî û texte îcar em ne helmî em bilêv bikin ji bo çeyê ev wekî çê ke pe te em bilêv dikin ji bo çeyê çîrok çêlek çav û çilek ji bo keyê kurt ker kêm kirin û kartol binêrin evan li vê derê me got ker li jorê me got ker ker hûn dizanin guhdirêj e heywan e ker jî kesên ku guhên wan nabihîzin li vê derê pe peyv pênçem pêncî û pêr tê tivir tu tevşo tirî tûj evan kesên ku zarokên xwe hînê Kurdî nekin van dengan nas nakin ev zarok jareke din dê nekarin van dengan derxin ez jî were bibêjim ji ber vê yekê ez dibêjim ji kerema xwe vîdeoyê li derdora xwe parve bikin em dewam dikin di Kurdî de hevalna me got du rayek hene yek rayeka dema niha yek jî rayeka dema borî hevalna di kanalê de dema niha vîdeoya dema niha heye heke hûn bixwazin hûn piştre dikarin temaşe bikin vîdeoyên dema boriya têdayî jî diheb hene hûn dikarin wê jî temaşe bikin ji bo hûn mijarê baştir fêm bikin lê ez wisa ji were bi Kurtahî bibêjim em rayeka dema niha çiha bi dest dixin binêrin lêkerên me li vê derê niha di rewşa raderê de mastarê de qet nehatine kişandin lêkerên me kirîn girtin birin avêtin û xwendin em rayeka dema niha em bi dest bixin em çiha dikin em li gorî kesê sêyem ê yek jimar em dikişînin em dibêjin ew dikire binêrin di qertefa dema niha kir rayeka lêkera kirînê e jî li vê derê jinavka kesandinê ye li vê derê lêkera me girtin hevalna digire em li gorî kesê sêyem em lêkera xwe dikişînin digire li vê derê di qertefa dema niha gir rayeka lêkera girtinê e jî jinavka kesandinê li vê derê birin dibe di qertefa dema niha li vê derê tenê be rayeka birinê ye ya dema niha e jî li vê derê jinavka kesandinê ye avêtin di avêje vê derê di qertefa dema niha avêj rayeka lêkera avêtinê ya dema niha e jî jinavka kesandinê binêrin hevan avêtin di dema niha de dibe avêj di avêje ew di avêje li gorî kesê sêyem em rayekê bi dest dixin ya herî êsan ev e ji ber ku li vê derê xwendin dixwîne di qertefa dema niha xwîn rayeka lêkera xwendinê ya dema niha e jî li vê derê jinavka kesandinê ye hevan em rayeka dema borî çiha bi dest dixin dersa borî de vîdeoyek berê vê min bes kiribû em herî êsan çiha bi dest dixin em bi vê awayî bi dest dixin li vê derê lêkera me kirîn e ne wisa em neyê jê davêjin rayeka dema borî bi dest dikeve ev qas hêsan e lêkerên ku bi neyê diqedin lê lêkerên ku bi enê jî biqedin em enê jê davêjin em rayeka dema boriya têdayî bi dest dixin binêrin li vê derê lêkerên me kirîn me ne jê avêt kirîma girtin me in jê avêt girtma yani min girt te girt birin li vê derê em enê jê davêjin birma min bir te bir wî bir avêtin em enê jê davêjin avêtma xwendin em enê jê davêjin xwenma li vê derê ev bûn rayeka dema borî hevala em vê yekê ji bîr nekin di Kurdî de diheb rayek hene em dewam dikin zimanê Kurdî zimanekî zayendî û tirangbar e me got hevala têda nertî mêtî û nêtarî hene bi rastî kesên ku zarokên xwe hînê Kurdî nekin zarokên gava ku bixwazin hînê Kurdî bibin dê rastî vê zehmetiyê jî were hevala zarokên xwe wisa eşkenceyê bi wan nedin kişandin destpêkê Kurdî hînê wan bikin piştî em bêjin 5-6 salî hûn kîjan zimanê hîn dikin bikin lê pêşiya pêşîn divê bila hînê Kurdî bibin ya na dê zayan de jî fêm nekin dê çawa bizanin peyvek nêra yan me ye heta ku ji zarokatî em bêjin hûn dê û bav hînê wan nekin mimkînî ne hevalna peyv li gorê cihê ku digirin qertefan digirin yan jî hin deng ji wan dikevin yan jî lê zêde dibin têne guhartin di Kurdî de zayend û mêjera navdêran bi rêya tewang û veqetendekan diyar dibin
ev giringi evalına ez dicara bibêjim pirseke hatê kirin mesela gelek kes dipirsin em çav fêm dikin peyvek nêre yan me ye binêrin evalin pirê sene bersivavê di Kurdî de zayend û mêjera navdêran bi rêya tewang û veketandekan diyar dibin vê hûn dikarin li cem xwe nîşe bigirin. Mînakî ji bo tewangê hevalin binêrin me got em zayendê çav fêm dikin em bi rêya tewang û veketandekan em fêm dikin. Mesela ez pirtûkê dixwînim binêrin pirtûk li vê derê tewiya li vê derê zayenda pirtûk em fêm dikin ku me ye. Tu werzîşê dikî li vê derê werzîş dîsa tewiya ê girt ê li vê derê qertefa tewangê ya ji bo navdêrên me ye. Hevalin ji bo vê jî min vîdeoyek çêkiribû mijara qertefên tewangê hûn dikarin paşê temaşe bikin. Siyabend Dilşayê ve dixwîne binêrin dîsa Dilşad tewiya qertefa tewangê ê girt. Dêya Zelalê diçe sûkê Zelal jî tewiya sûk jî tewiya vê awayî me em hîn bûn ku Zelal peyveke me ye û sûk jî peyveke me ye. Mesela mastî daîne ser maseyê mastî yani wî daîne ser maseyê li vê derê mast peyveke nêre tewiya ji ber ku bireser em fermanê didirin kesekî de dibêjin wî mastî daîne ser maseyê mast li vê derê tewiya. Solîn karî dike li vê derê kar jî tewiya. Dê û bav zarokan dibin hevalin vê derê dê û bav di Tirkî de evebeyn dibêjin ev peyv tam berginda wê ye dê û bav û em peyvê bi heva dinivîsin vê awayî em hînê peyvekî ji bûn dê û bav yani evebeyn zarokan dibin. Hevalin gava ku em anê bikartînin di vir de zayend xuya nake nêtar e binêrin zarok dibe ku nav da keçik jî hebin kurik jî hebin ev pirjimar e gava ku pirjimar dibe qertefa anê digire ev jî di vir de zayend tune bila haya jî hebe. Mînak ji bo veketandekan Meta Dilşayê ji Efrînê ye xwişka Rêşadî dixwîne mala me li gund e hevalên me tên vir hevalên me tên vir gava ku em bibêjin hevalin di vir de ênê de nêtarî heye yani zayend diyar nîne. Navê keçikê Sultan e li vê derê navê keçikê gava ku em dibêjin êya vê derê zayenda peyvê nîşanê de dibêje ku nav peyveke nêr e. Lê gava ku em bibêjin mala me li gund e ev aya vê derê dibêje ku ev peyv peyveke me ye. Mijara veketandekan hevalin di kanalê de vîdeoya veketandekan jî heye veketandekên binavkirî veketandekên nebinavkirî hûn dikarin paşê temaşe bikin. Xalê wî ajokar e destê te birîn bûye zarokên me dixebitin. Hevalin ev veketandekên binavkirî a ji bo navdêrên me em bikartînin ê ji bo navdêrên mêr em bikartînin ên jî ji bo her du zayendan em bikartînin gava ku pirjimar be em dikin ê. Hevalin Kurdî zimanekî nîvergatîf e ev tê çawa heye em ê niha ser bisekinin û sebeb em ê hewl bidin fehm bikin ka ergatîfî çi ye. Kurdî zimanekî nîvergatîf e heke em pirsa ergatîf çi ye bikin em dikarin bibêjin ku çawa ku di dema avakirina hevokan da dem li gorî teşegirtina lêkerê pêk tê û wekî demeke nû derkeve pêşberî mirov dawasaziya ergatîfê da hem lêker forma xwe digire diguhere hem jî cînavka kesana ya ku di rewşa kirdeyê hevokê de ye diguhere. Ev avasazî di zimanên tam ergatîf de xuya dike. Lê di Kurdî de bi tenê di demên borî de xwe nîşan dide. Ji ber vê yekê Kurdî zimanekî nîvergatîf e. Heke em bi gotinekê hêsantir bibêjin di demên bê û niha da lêker li gorî kirdeyê cînavkên kesandinê digire tê kişandin û tu tesîra bireserê li ser lêkerê çênabe. Lê di demên borî da lêker dikeve bin bandora bireserê li gorî wê cînavkên kesandinê digire û tê kişandin. A ji vê yekê re ergatîfî tê gotin. Ev ergatîf di Almanî de vê wekî fe tê xwandin ji ber vê yekê ez nikarim bibêjim ergatîvî vî ve dernake fe derkeve. Divê em wekî ergatîf binivîsin wekî vê em fe bikin. Lê vê awayî tê zanin ji ber vê yekê min wisa nivîsî. Ergatîf. Gavek em bilêv dikin em dibêjin ergatîf. Yani ve
baş dernake fe hesantır derkeve. Evan em nahle binere em basa çi dikin em him baştır fem bikin em minakin xwe birdin. Binere evan dema niha û demên bê da ergatîfî tune. Yani dema niha û demên bê da ergatîfî tune divê mijarê de serê me hete. Çima tune dema niha û dema bê da yani ji demên bê da lêker li gorî kirdeyê tê kişandin. Gava ku lêker li gorî kirdeyê were kişandin ergatîfî xuya nake. Ergatîf tune. Li holê tune. Mesela li vê derê lêker em kelandin. Em pêşî yekjimar bikin. Em yekjimar jî bikin, pirjimar jî bikin. Lêker dîsa li gorî kirdeyê tê kişandin. Em lê binêrin çawa dişêle. Mesela ez hêkê dikelînim. Tu hêkê dikelînî. Ew hêkê dikelîne. Em hêkê dikelînin. Hûn hêkê dikelînin. Ew hêkê dikelînin. Binêrin li vê derê em pirjimar bikin. Ez hêkan dikelînim. Tu hêkan dikelînî. Ew hêkan dikelîne. Em hêkan dikelînin. Hûn hêkan dikelînin. Ew hêkan dikelînin. Li vê derê hevalî biresera me yekjimar be jî pirjimar be jî ferq nake. Lêker li gorî kirdeyê tê kişandin. Lê di demên borî de rewş diguhere. Di demên borî de ergatîfî derkeve holê. Di demên borî de lêker li gorî bireserê tê kişandin. Di deman ha û demên bê de lêker li gorî kirdeyê tê kişandin. Ji ber vê yekî cudahî çêdibe. Em devam bikin. Mesela dîsa ergatîfî di demên borî de derkeve holê. Me got deman ha da tune. Ergatîfî di deman ha da tune. Deman ha û demên bê. Li vê derê dîsa lêker em kelandine. Binêrin yekjimar em pêşî bikişînin. Min hêk keland. Te hêk keland. Wî yan jî wê hêk keland. Me hêk keland. We hêk keland. Wan hêk keland. Ev kelam da vê derê binêrin evanim. Me, we, wan. Pirjimarê ne wisa? Keland yekjimare. Wê demê lêkera me li gorî bireserê hat kişandin. Li gorî kesan nayê kişandin. Di demên borî de di lêkerên gerguhêz de lêker li gorî bireserê tê kişandin. Em vê ji bîr nekin. Em pirjimar bikin li vê derê. Min hêk kelandin. Te hêk kelandin. Wî yan jî wê hêk kelandin. Me hêk kelandin. We hêk kelandin. Wan hêk kelandin. Li vê derê me pirjimariya bireserê nîşanda li vê derê biresera me hêk e. Me lêker jî li gorî hêkê kişand. Em demên borî çi dikin? Em di demên borî de lêkerî li gorî bireserê dikişînin. Li gorî kirdeyê na. Lê şertek heye. Ew şert çi ye hevana? Divê lêker gerguhêz be û bireserê hilde. Mesela li vê derê lêker me axaftine. Em lê binêrin ez daxêvim. Tu daxêvî. Ew daxêve. Em daxêvin. Hûn daxêvin. Ew daxêvin. Li vê derê deman heye. Ev mînakane hevalin. Ev mînak ji bo dema nihane. Li vê derê dema boriya têdayê. Yani jî hemû demên borî be jî ferq nake. Ez axaftim. Binêrin. Tu axaftî. Ew axaft. Em axaftin. Hûn axaftin. Ew axaftin. Li vê derê lêkera me li gorî kirdeyê hat kişandin. Binêrin. Lêkera me axaftine li gorî kirdê. Li vê derê li gorî kirdeyan hat kişandin. Ji ber ku lêkera axaftinê lêkereke ne gerguhêz e. Tê de bireser tune. Gava ku tê de bireser tune be lêker li gorî kirdeyê tê kişandin. Em vê jî ji bîr nekin hevalin. Ez wiha bibêjim. Di lêkerên gerguhêz de lêker li gorî bireserê tê kişandin di demên borî de. Lê di lêkerên ne gerguhêz de dema ku em hevokan çê dikin di demên borî de heke lêker ne gerguhêz be lêker li gorî bireserê nayê kişandin. Li gorî kirdeyê tê kişandin. Em vê yekê ji bîr nekin. Li vê derê hevalin di demên borî de lêker li gorî bireserê tên kişandin me got. Em dîsa mînakekî bidin. Lêkera me bihîstin. Min tu bihîstî. Te ez bihîstim. Wî wê ew bihîst. Me hûn bihîstin. We em bihîstin. Wan ew bihîstin. Li vê derê me hûn bihîstin. Ev te li vê derê kêm maye. Me şaş kiriye bana. Li vê derê em lêkera şandinê binêrin. Min tu şandî. Te ez şandim. Wî wê ez. Ew şand. Me hûn şandin. We em şandin. Wan ew şandin. Binêrin. Li vê derê gava ku em bibêjin min tu şandî. Ev iya vê derê cinaqa kesandinê li gorî tuyê hatiye kişandin. Qaydeya me çi ye? Di demên borî de di lêkerên gerguhêz de lêker li gorî bireserê tê kişandin û cinavkên kesandinê digire. Binêrin li vê derê bireser cinavkên xwerûn e. Mesela tu, ez, ew,
hûn em ew li vê derê bireserin û cînavkên xwarûn e îcar ev cînavkên kesandin e ji li gorî bireserê hatine kişandin. Mesela min tu şandî ya vê derê ya tu yê. Te ez şandim em ya ez ê ye. Vî awayî ez bivarim hat femkirin. Di demên borî de lêker li gorî bireserê tên kişandin hevalna mînakekê em çend mînakên din jî dîsa bidin. Li vê derê Merkel û Putinî civîn li dar xist. Binêrin yek ji mar. Çima li vê derê civîn yek ji mar e ji ber vê yekê lêker em li dar xistin e lêker ji li gorî bireserê yek ji mar hat kişandin. Xwendekaran Sirûda ey reqîb xwend. Sirûda ey reqîb xwend. Sirûd yek tenê ye. Xwendekar li vê derê pirin. Lê ev zêde giring nîne. Ya giring li vê derê bireser e. Bireser me yek ji mar be lêker li gorî bireserê tê kişandin. Mirza û Dilşayê masî girt. Diyar e li vê derê Mirza û Dilşayê masiyek tenê girtine. Heke du masî biya dê bigotine masî girtin. Perwîn û Nazanê ji xwe re gul stand. Li vê derê kirdeyên me de hebin lê lêker li gorî gulê hatê kişandin. Li vê derê biresera me jî gul e. Jin û mêrekî pirtûk stan. Diyar ku jin û mêrekî ji xwe re tenê pirtûkek standine. Loma li vê derê stand yek ji mar hat kişandin. Em bibêjin pirjimar be em ê çav bibêjin em ê çi bibêjin? Merkel û Putinî civîn li dar xistin. Li vê derê diyar e ku Merkel û Putinî gelek civîn li dar xistine ji ber vê me lêker pirjimar kir me in lê zêde kir me lêker di rewşa raderê de ça em dibînin me wisa kişand. Xwendekaran Sirûd xwendin. Li vê derê diyar e ku xwendekaran çend heb Sirûd xwendine. Mesela dibe ku Sirûda Agrê xwendine yan jî ya çerxa şoreşê yan jî Sirûda neteweyî ey reqîb xwendine yan jî çend heb Sirûdên din xwendine ku ji ber vê yekê me pirjman nîşanda. Mirza û Dilşayê masî girtin. Li vê derê diyar e îcar pir masî girtine. Lê li vê derê yek ji mar Mirza û Dilşayê masî girt. Yek ji mar tenê masiyek Mirza û Dilşayê masî girtin. Li vê derê pir ji mar gelek masî girtine. Perwîn û Nazanê ji xwe re gul standin. Li vê derê Perwîn û Nazanê ji xwe re gul stan yek ji mar bû. Li vê derê pir ji mar e. Jin û mêrekî pirtûk standin. Li vê derê diyar e ku çend heb pirtûk standine ji ber ku lêker li gorî bireserê hatiye kişandin. Hevala Kurdî zimanekî qertefî ye. Li vê derê em lê binêrin di zimanê me de peyv ça bêjin tên dariştin. Yan jî em peyvên nû çê dikin. Em vê awayî çê dikin. Peyvên bi pêşkiran çê dibin. Elbette ev nûmûne ne gelek pêşkir û paşkirên din jî hene yên ku peyvan çê dikin. Ev tenê çend heb nûmûne min xwest ez nîşan bidim. Mesela rûdan. Rû li vê derê pêşkir e. Berwar, hemwate, zirbav, vebûn û hevbeş. Ev pêşkirin hevalin. Peyvên bi pêşkiran çê dibin. Îcar peyvên bi navgiran çê dibin. Mesela germe germ, sare sar, destevala, soromoro, serobin, helke helk. Vê derê bi e û o'yê çêbûne em her du jî e û o peyvên nû çê dikin. Vê derê peyvên bi paşkiran baxçe, guldank, aşvan, koçer, avdar, nezanîtî. Ev îtî hevalin peyvên nû çê dikin. Paşkirin peyvên nû çê dikin. Vê derê dar, er, van, dank, çê jî peyvên nû çê dikin. Em hatin ser zaravayên Kurdî hevalin. Zaravayên Kurdî Kurmancî, Hewramî, Kelhûrî, Kirmanckî, Dimilî, Kirtkî yan jî Zazakî. Ev çend heb nav tên bikaranîn ji bo Kirmanckî, Dimilî, Kirtkî û Zazakî. Tiştekî em bikin tune mixabin wisa tê zanin. Mesela Lekî, Lorî û Soranî. Em ê niha yek bi yek li ser van bisekinin. Ev li ku derê zêdetir tên axaftin. Em ê niha ser bisekinin. Kurmancî hevalin li her çar parçeyên Kurdistanê tê axaftin. Zaravayê herî mezin e. Zaravayê ku em bibêjin herî zêde berhem dane, herî zêde tê axaftin, herî zêde karîger e, kurmancî ye. Hani ji bo kurmancî tiştekî em wisa zêde bibêjin tune. Em kurmancî ye ku em dizanin em niha pê diaxivin. Kurmancî. Yani em bêjin wekî bavê Kurdî. Yani ji bila bibe diya Kurdî. Ji ber ku wisa em bêjin zêde ye, ji ber vê yekê em wisa belkî dibêjin. Em devam bikin. Hewramî hevalin li başûr û rojhilatê Kurdistanê dihê axiftin. Zimanê wê jê klasîk heta sed sala nonzdehan li nav Kurdên Soranî axêv, Lekî axêv, Kelhûrê axêv û Lorî axêv bi giştî hewramî bûye.
ji hewramî re carinan goranî jî dihê gotin. Hevano ev giring e em vê ji bîr nekin hewramî û goranî tên tevlihevkirin lê ev her du yekin. Yani yek ji we re bibêje goranî hûn fêm bikin ka dibêje hewramî. Hewramî goranî. Gel jê re dibêje hewramî. Lê ev hewramî ye. Divê em vê ji bîr nekin. Gelhûrî her çiqas bi piranî li Rojhilatê Kurdistanê bihê axaftin jî li Başûrê Kurdistanê jî li bajarên Xaneqîn û Mendeliyê jî dihê axaftin gelhûrî hevano. Lêberê gelhûrî bi Kirmanşanê dihê nasîn. Kirmanşan hûn dizanin li Rojhilatê Kurdistanê. Li Kirmanşanê her çiqas zaravayên soranî, lekî û hewramî hebin jî li wir zaravayê hevpar li nav Kurdan gelhûrî ye. Ev jî xeleke giring e divê em ji bîr nekin. Em hatin ser Kirmanckî, Dimilî, Kirtkî yan jî Zazakî. Ev her çar nav jî ji bo vê zaravayê me tên bikaranîn. Evalo Kirmanckî li Bakurê Kurdistanê dihê axaftin. Kirmanckî herî zêde li Dêrsim, Amed, Semsûr, Çewlik, Riha, Xarpêt, Erzurum, Mûş, Erzingan û Bedlîsê dihê axaftin. Ev jî diyar e ku evalo zaravayê Dimilî jî bi rastî li gelek bajaran dihê axaftin û karîger e. Zaravayê Lekî li Rojhilatê Kurdistanê bi giştî li Loristanê dihê axaftin. Lêbelê li hin navçeyên Kirmanşanê jî dihê axaftin. Li Loristanê li navçeyên Kudeşt, Nûrabad, Eleşter, Xoremabad, Bîrûcirt, Endîmişkê dihê axaftin. Li Kirmanşanê li navçeyên Sehne, Kengawer û Hersînê dihê axaftin. Ev jî zaravayê me yê Lekî ye. Lorî heye li Rojhilatê Kurdistanê dihê axaftin. Li gorî lêkolînan Baba Tahirê Hemedanî bi zaravayê Lorî berhemên xwe dane. Lê mixabin hevalo heta niha berhemên wisa em bêjin newergera ji bo Kirmancî çê nekiriye berdestê me berhemên wisa zêde tune ne. Ev jî kêmasiya me ye. Soranî hevalan li Başûr û Rojhilatê Kurdistanê dihê axaftin û jêra Kirmanciya jêrên jî dihê gotin. Hevalan li ser soranî gelek gengeşe nîqaş tên kirin. Yani zaravaya ne zaravaya ev jî baş nayê zanîn. Hin kes dibêjin zaravaya, hin kes dibêjin zarava nîne. Lê mirov gava ku baş bala xwe didê mirov jê fehm dike. Zêdetir di şibek Kirmancî wîsanek peyv hatine guhertin. Ji ber vê yekê jêra Kirmanciya jêrên jî hatiye tê gotin. Kirmanciya jorîn, Kirmanciya ku em niha pê diaxivin, Kirmanciya jêrên jî soranî ye. Yani zaravayekî di rastiyê de zaravayekî bi navê soranî tune. Lê divan demên dawî de ji ber belkî rewşa siyasî ye, nizam hinek qewimînên din e wisa derketiye holê. Soran di eslê xwe de navê herêmekî ye. Yani herêma soran. Îja ji vê re jî gotine soranî wekî zarava nizanim çi çêbî. Êdî biraz zimanzanê me biryara vê yekê bidin hevalo em zêde ji bo vê tiştekî nebêjin dê baştir bibe. Lê wekî zarava em vê gavê bibêjin.